Hakikatin ışığına doğru. Dildar TV. Merhabalar değerli Dildar TV izleyicileri. Özel bir gündemle karşınızdayız. Bugün seçmeli Kürtçe derslerle ilgili konuşacağız. Bu çerçevede yalnızca bir dersin seçilip seçilmemesiyle değil, bir hakkın kağıt üzerinde var olmasıyla hayatta karşılık bulması arasındaki farkı da konuşacağız. Öğrenciler Kürtçe ders seçimini yaparken özgürce yapabiliyor mu bu seçimi? Yeterli talep olduğunda ders neden açılmıyor? Karar mevzuat mı, okul yönetimi mi yoksa bürokrasi mi belirliyor? Öğrenciler ve veliler haklarını kullanmak istediklerinde hangi yolları izlemeli? Kürtçe seçmeli derslerin yasal dayanan uygulamadaki engellere, öğretmen ve materyal sorunlarındaki öğrencilerin karşılaşabileceği zorlukları konuşacağız. Bu hakkın gerçekten hak olabilmesi için yalnızca tanınması yeterli mi yoksa kullanılabilir olması mı gerekir? Konuğumuz Mazes Dergisi yayın yönetmeni ve Kürtçe öğretmeni Keybanu Ertuşa Hanım'la konuşacağız. Müsaadenizle ben konuğumu önce davet edeyim. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba Serçava. Umarım iyisiniz. Biz sizinle konuşurken aslında konuşmadık. Kürtçe mi, Türkçe mi yapacağız detayını çok konuşmadık ama anladığım kadarıyla siz Kürtçe devam etmek istiyorsunuz. O halde biz de öyle yapsak daha iyi olacak. Yani Kürtçe devam edelim isterseniz. Şununla başlayalım. Ya ez indi bir kurmancı bakım çetire. Ez tebüve bölüm. Beli daha başa jiber ku hinik hassasiyeti ve jehene ser zamanı Kürdi. Demek ku hun demek derece ku hun xabat dikin ser helbijartına dersen Kürdi. Eğer ku em bu dest bekin be kurtasi hun bahsavan xabatı xo bikin o em dest bekin keremkin. بله مرحبا جوا حمیارا دلدارین زمانی کردی و گهداروانان ناوی من کیبانیه از تمثیلکارا کووارا مازسته یا ولاتم ماموسته کردم دایک کردم و حساسیت ما ختمه سر وکی واجی گوت زمانی کردیه اموسا دست ببکن لمتروپول ترکیه و باکور کردستان وقت ام لیدنیرن ام دبینن کو قپسته کی گله کی مزن لناو مالباتان هيا جبر کو زمان ما دایکه ام خودی مدعفرینه بزمان ما مدعفرینه لگلو چما ام بزمان خو پرورده نابینن ev mafeki kanuniye u sala 2012 anda Vezaret-i Perverdahiye Milli Eğitim Bakanlığı ev maf daya kurda gotiye ku hundikarın hefti 2 saata perverdahiye kurmancı u kirtki bibinin libeli gelek astengi jil berme derxistiye beli. Em bi evki dest pê bikin li Türkiye bingeha kanuniya mafê xwendekaran ê ku hilbijartina dersa Kurdî dikin çi ye? Em wî dest pê bikin dixwazin. Bingeha kanuniye mafê dersa bijarteyê Kurdî di sala 2012 da biryarên Wezaret-i Perwerdahiyê Milli Eğitim Bakanlığı navnetewî dibin navê ziman û zaraveyên zindî da daye me pola pênca heta pola heşta gotiye ku hûn dikarin vî mafê bikar bînin. Belê pir baş e. Wisa be ez pirsê xwe ye didiyan bikim. Gava ku xwendekarên ango malbatê wan dixwazin li dibistana dersa Kurdî hilbijêrin dibe pêşî li kîjan serlêdanan bikin û çi rêyekê bişopînin? Bele. Niha hinek caran meh sibatê saziyên sivîl kampanyayên zimanê Kurdî dest pê dikin ku nav civakê bibe nav û deng malbatên me jî pê bihesin mafekî wisa heye mafeke kanuniye. Yekemin daxwazname dikarin li dibistanên dersên bijarte belav bikin û meha sibatê veliyên me xwendekarên me daxwaznameyê wextê werdigirin bi hesasî di forma da dibin beşa ziman û zaraveyên zindî dikarin wî dersê hilbijêrin.
Pır baş. Ji bo venabûna dersa bijarteya Kurdî hejmêra xwendekaran a pêwîst û mercan dîn çi ne? Bele. Niha ji bo polekî li gorî mewzuata me bê Milli Eğitim Bakanlığı ji bo ku polekî vebe herkir 10 xwendekar hewce ye. Yani dibêje temam ev maf ya we ye li belê 10 xwendekar li dibistanekî derneket ez mamosteyê Kurdî tayin nakim. Wê dibêje. Yani niha mesela îro em bêjin ev jî de arê de ez pirsım mamosteyê Kurdî dersa Kurdî atama wan çiqa bûye yani ev Bele ez ne bibêjim. yeterî çê bûye? Na mixabin çê nebûye wextê em îstatîstîka dinêrin ev maf nêzîkî 14 sala mafê Kurda ye lê belê sala 2021 wextê em lêkolîn dikin tenê 3 mamoste hatiye tayin kirin. Sala 2022 tenê 2 mamoste hatine tayin kirin. Sala 2023 tiştekî xweş çêbûye bi saya kampanyayên komeleyên sivîl 5 mamosteyên Kurdî hatine atama kirin. Li belê sala 2025 ev hejmar tenê 6 mamoste ne. Li belê wextê îstatîstîka em lê dinêrin 35,000 zêdetir zarokên me gotine ku em dersê kurmancî û kirtkî dixwazin. Mixabin 35,000 xwendekaran 6 mamoste hatine tayin kirin. Yani belê ez pirska din bikim rêveberiyan dabistinan li hember van daxwazan bi gelemperî çi tevgerê nîşan didin? Belê ev pirsekî gelekî hesane ji bo Stenbolê em nêze her sal li navçeya Esenyurtê wekî hûn jî dizanin li vê derê Kurd gelekin û dibistana gelemperî zarokên me perwerdahiyê dibînin. Li belê wextê em diçin rêveberiyê dibistana re daxivin xwe gerdikin. Li hinek helwestên baş nîşanê me didin. Hinek jî ji gor îdeolojî, îdarî û siyasî derûniyê civakê ditirsin. Van dersa nîşanê zarokên me nadin yan jî van forma dereng belav dikin û veliyên me jî mixabin nizanin ku mafekî wisa heye dersên ziman û zaraveyên zindî naçin nîşan nakin. Yani gor dibistana ev helwest jî diguhêre. Hinek caran jî dibêjin ku mamosteyên Kurdî tinene. Mînak li sala çûne li dibistanekî 25 zarok gotin em dixwazin bi zimanê xwe hefteyê 2 saeta perwerdahiyê bibînin. Li belê wextê em diçin bi îdarî doz li ser wan jî vedikin dîsa dibêjin mafê we ye li belê mamoste tunene. Ev jî tiştekî gelek sosret e. Peki ez vê tişta pirsim mamoste tunene ya ango atama wan nekirine? Kîjan e? Bi rastî mamoste pirin. Ça pirin. Li Mêrdînê, Çewligê, li Mûşê, li Dîcleyê, zanîngeha Dîcleyê beşên ziman û edebiyatê Kurdî pir hevalên me hene, pir xwendekarên me hene lîsansê bilind jî destê xwe kirine û li belê benda atamayê ne. Atamayê wan çê nakin. Gavdînê min got ya 35,000 zêdetir xwendekaran 6 mamoste hatiye tayin kirin. Xwe nakin mixabin. Yani ev jî ez bawer dikim kesê ku bixwazin ser zimanê Kurdî xebat bikin mesela li üniversitede em dibêjin ev ka wan jî heye herhalde etkî li wan jî dike wisa bawer dikim yani dibe ku bêjin ya atama nabe em nikarin em vî bölümê bixwînin jî em nikarin atama bikin em ê lazim e ku em heyata xwe jî îkame bikin jiyana xwe jî îkame bikin ew jî parîkî pirsgirêka mezin e wisa xuyan dike.
بله هم باور بکن هنک هوالین ما هنه پیلاف یعنی سول لنگا دا تنه کو لنگی خواه کن لی دلدارین زمان کردینه دخوازن کو جبو ملت خواه ببن ماموستین کردی و بر پرگال دولتی بر آستنگی انوان جبر کو تشتک قانونیه دویجه اف مافیاویه لبلی مخابن حیف و مخابن وقت تی اتما کرن ام دنیرن کو دبستانا او فرما درنگ بلاو دکن گلن پری جزاروکین ما به دینی تشتین دینی دخاپینن میناق دایک دچه دبیجه از زاروکین خواه به زمان خواه مزن بکیم او ماف هیا برا یان کرمانجی هل بجیره یان جی کرتکی هل بجیره روبر دردی که و دبیجه مخابن kontenjan tüneye herin dini bu açine yani jibo wanji astengiye ke ere malbat jî servan mesela hinek tır sevan heye ez bawer dikim ew forma ji bo mesela ew forma ku dereng didin ji bo wî rêyekî heye ku merû yani her ebêje ya ev form ez dixwazim formê nadin min merû dikare çi bike ser wî میناق بدم نها ده خواندکار دبستانی که درکت لبلی پول نهات وکرن ولی دکارن چه بکن دکارن herin komele mafya mrovan insan hakları yanjı eğitim seni bebejin ku ev daxwazname daneme le pol nehatiye vekirin yanjı be idari dikarin li serwê dibistane li serwê reveberiye doze vekin ev doz jî mafê wane bila netirsin mixabin li vê derê jî em wextê xane digerin ev formên xweşik belav dikin dayîk ditirsin dibêje ev mafekê qanûniye yan bi dizi hûn belav dikin pir malbat wisa gotine tirsê wan heye tiştek awha jî heye ez min yani hat min bîst ku dibêjin mesela hinek dibistana da dibêjin wextê ku malbat diçin dixwazin dersa Kurdî helbijêrin ji wan re dibêjin ya hûnê zarokê wê piştî vîya ew ê pirsgirêk ji bo wan çê bibe çêtir ku hûn dersê Kurdî ne helbijêrin tiştek pusakî jî tên gotin nizam ew çawan e hûn jî rast e ez li vê derê de bangewaziyê miletê Kurd bikim ez jî dayîkekim salo çûnê min du form bi destê xwe tijî kir da rêveberiyê dibistanê zarokên xwe li wê derê jî kemküm kirin yanî gotin pol dernekeve hûnê bi dersên dînî bu wê min got na min got li vê derê herîkim siz zarok dixwazin bi zimanê xwe fêr bibin û hinek dayîk derketin gotin ku çawa ev mafê me ye yanî bifikirin nêzê 14 sal devlet wezareta perwerdahiyê mafek daye Kurda gotiye ku tamam zimanê we nefermiye me mafekî wisa nedaye destê we lê belê me ji bo hilbijartinê ziman û zaraveyên zindî me dersên Kurdî aktive kiriye heftî 2 saatin hûn dikarin hilbijêrin mixabin 14 salin hîn dayîk nizanin Wextê ez bawerim vî salê jî 2026 sibatê ra ji hindik maye wextê em dîsa forma yek û yek belav bikin tê dîsa bipirsin tê bibêjin ku ev mafekê qanûnî ye yan na Belê ez dixwazim vê tiştê jî bipirsim di pêvajoya vebûna dersê de asteng û tengasiyên herî giringê ên bürokratîk û îdarî çi ne? Belê hinek caran li ser webê yani e-okulê ev ziman û zaraveyên zindî nayê te xuyandin yani pir dereng mînak bidim 3-4 roj bimîne piştê wê xuya dikin e-dewletê hinek dayîk mînak dixebitin nikarin forma tijî bikin yan form rojek 2 roj maye gihîştine destên wan dixwazin li ser webê çêkin li ser webê jî xuya nake heta bi saya mamosteyên polê vedikin wekî din jî bi astengiyên bürokratîk dibêjin mamoste tunene ev tiştekî gelekî sosret e yani 10,000 zêdetir mamosteyên Kurdî bêkarin yan jî çûne xebatên din dikin li wê qadê nikarin bikar bikin çûne metropolên din dixebitin mixabin gotine ku wextê KPSS'yê jî tenê 6 mamoste ji we re va jî astengî herî girîng e Belê di warê mamosteyên Kurdî materyalên dersê
û saetên dersê de pratikê de rastî kîjan pirsgirêkên hatin? Şixwe tayînkirina mamosteyên Kurdî pir kêm e. Yani hûn bifikirin milyona Kurd hene tenê 6 mamoste. Yani dewere xemgîn nebe. Dewere şev roj nebêje ku em yekin. Pirtikên dersên Kurdî wextê diçin dibistana çend heta niha dilekçe hatine berme jî dereng diçin. Mîna ev mav ketiye destê wan li saeta dersa ji heftê 2 saete dîsa pirtikê wan dereng çûne destê wan yan jî mamoste dîsa gotine ku kêm e li Stenbolê ez bawerim yek yan jî 2 mamoste hatine tayinkirin. Mamoste ez vî jî dixwazim pirs bikim em ku ji ber hilbijartina dersa Kurdî da xwendekaran li derdora civakê li dibistana an di nav malbatê da rastî û zextê an di diliyek dibin ne? Diliyekten. Yani ev çawa menû dikare çi bike divî meselê da mesela? Mamoste xwe nav dibe Kurd, nav dibe Kurdî, nav civakê henekî çekingenê siyasî, bürokratik û derûnî çê dibin. Ji ber ku mav nadin Kurda, lêbelê mafekî wisa heye, pir kes çekincen e. Dibêjin yan siyasî zarokên me ra astengî pêşerojê derkeve. Ev mafekî qanûnî ye lêbelê wextê lîseyê zarokên me dikarin herin dibistanên baş. Pir va fikra jî ketiye nav civakê. Ez dayîka ra dibêjim, malbata ra dibêjim netirsin roj bi roj bila xwendekarên me zêde bibe ku ev mafek mamosteyên Kurdî jî êdî bibe rojeve. Mînak 10,000 zêdetir hevalên me lîsans qedandine bêkarin bira karê wan jî çêbe û çi qasî bandor jî li ser hilbijartinê dersên Kurdî hebe ez bawerim pêşerojê jî ev ziman tê bibe ku zimanekî fermî. Belê. Mamos ez vê tişta pirsim ji bo malbatan û ji bo xwendekaran ji vî mafê bi awayekî em bêjin çalektir sûd wergirin dibe bala xwe bidin çi tiştan û dikarin serî li kîjan saziyan bidin? Mamoste yekemîn dibistanê yekem mala mirov e, mamoste yekem jî dayîkin. Em vê qebûl bikin. Wextê hilbijartinê bijarteya dersên Kurdî jî veliyên me bi hev ra tev negerin, ev mav nakeve destên me. Dikarin hinek komeleyên me mîna mazestê, mîna dil Kurdê kampanyayê sivîl dikin. Kampanya dikin, forma belav dikin, kovara belav dikin, sephana derdixin, dibêjin ku ev mafê we ye lê ew malbatên me yek nebin, tev negerin, bi rastî jî yek û yek tiştek nabe mamoste. Em nikarin dengê xwe bihîstandin bidin, Wezareta Perwerdahî jî bibîne ku ev mav gihîştiye milyona wê çaxê tê bifikire, tê bibêje ku ev qasî millet dixwaze vî zimanê perwerdahî bibîne gelo em çi bikin? Dikare li dilekçekê bibe bide meclisê jî. Em dikarin bibêjin ev ders bigîje milyona bi saya mamosteyên Kurdî, ronakbirên Kurd, dildarên zimanê Kurdî û saziyên sivîl pêşerojê jî em dikarin dilekçe amade bikin bi hev ra veliyan, 100,000 veliyan em dikarin bidin meclisê. Mamoste ez dixwazim vî tişta jê pirsim îro li Tirkiye, li Kurdistanê jî mesela ev divî mafê da naveje aslında naveje kurmancı dibe zazak kurmancı û zazakî ne wisa? Kurmancı û zazakî belê. Lê mesela ez dikarim vî tişta bêjim îro hindabûna ziman eya ku en tehlikan mezin li ser zazakî pirtir e. Ji bo wî yani menû dikare çi bike, menû dikare çawa daxwazîkî bike ji bo malbatan, ji bo xwendekaran? Rast e.
te tiştekî rast got min jî dixwast li ser vê mijarê ez hinekî biaxivim jî derfetê me jî çêbû. Mamoste niha li Bakurê Kurdistanê qasî pirtûkên kurmancî didin çapê. Qasî kurmancî bûye êdî rojevê me. Em dikarin her qadî bi kurmancî biaxivin binivîsin. Ji ber ku rêzimanê wî êdî gihîştiye astekê em vê qebûl bikin. Yani pirkê me ku mirovek derkeve bibêje ez vê fehm nakim. Lêbelê ji bo zazakî jî hinek komeleyên me hene. Mînak vatê jî hinek kar kir ji bo zazakî. Em wan jî dil û can pîroz dikin. Em komeleya mazê jî li ser zazakî 10 salin hewldanekê dikin. Ev hewldar hemberê devletê ye, hemberê mirovên nenas e. Hinek dibêjin ku zaza nekurdin, dixwazin dîroka xwe wenda bikin û ji bo paşeroja xwe tiştekê nehêlin, bav û kalê xwe înkar bikin. Dîrokekî kevnar e, dixwazin ku bişetînin. Ji bo wan kesa jî komeleyê me wekî komeleyên sivîl xebat dike, sepana derdixe, bimus ji bo zaraveyê zazakî û kurmancî. Her wiha ferheng, her wiha kovar hûn dikarin li dibistana jî bi qasê kurmancî hilbijêrin, ev qasî bi zazakî jî hilbijêrin. Ji ber ku bikeve rojevê jî em niha dinêrin pir pirtûkên zazakî li rojevekê me. Belê. Yani ew xebata we pir xebatka giring e ji bo min jî ji bo gel jî ez wisa bawer dikim. Ez bawer dikim yani mesela di navbera Kurda da jî ev tişt heye em dibin netewperestiya siyasî dibe lê netewperestiya kültürî çandî ez bawer dikim gerek navbera Kurda da tune be ji ber ku Kurd çandiya Kurdî tek yek nîne. Yani ziman jî yek nîne, çand jî yek nîne, edebiyat jî yek nîne. Ez wisa bawer dikim. Yani ew xweşiya gelê Kurd jî ew e. Ez wisa bawer dikim. Nizam hûn çi dibêjin? Rastê ji xwe zaraveyên me dewlemendiya me nîşan dike. Bav û kalê me gotine ku bi heft rengê eflatûn em hene. Ew heft rengê eflatûn ol û baweriyên me ne, zaraveyên me ne, çand û hunerê me ye. Mînak niha li Wanê şorbekê çêdikin, li Amedê kebabekê çêdikin. Ev hemû kevne şopiyên me ne. Em dixwazin ku ev tiştên me bira wenda nebe. 10 salê de 20 salê de em bibêjin ku mirateyekê wisa kevnar me ji bo civakê ji bo zarokên xwe hîştiye. Gelen perî ev dersên hilbijartinê jî ji bo çi giring e em rêya Celadet diçin, Osman Sebrî diçin, Ehmed Xanî diçin, mirateyê wan çawa tê zindî bimîne. Di ber astengiyê pergalê dewletê ger em nebin yek, ger em velî vê dersê ji wextê sibatê nekevin rojevê em nikarin gavekî paşî bavêjin wallahî tê roj bi roj wenda bibe gelenperî zazakî xetereyê da ye. Ev tiştekî rastî ye. Ji ber ku hinek federasyon derketine û aliyê ez naxwazim bibêjim aliyê dewletê alîkarî standine ku hemberê me xebatê dikin. Em saziyekê piçûkin hûn bawer bikin rojê 10 peyam 20 peyam ji me re tê hûn ê çi bikin? Hûn yekîtiyê naxwazin, nizanim hûn dibêjin zazakî zaraveyê ne zimane. Bi rastî gelek tiştên nexweşî ji me re tê kirin. Bele. Mamoste esasen we got 14 salek ku vê mafê heye ji bo hilbijartina dersa Kurdî lê ez bawer dikim sala pêşî li Stenbolê li Esenyurtê we sinifkî vekir. Yani ew serketinka mezin e. Ez wisa bawer dikim. Îsal hedefa we çi ye? Hûn çi ya beklentiye we çi ne? Ez wî pirsim. Bi rastî nav berf û baranê em dildarên zimanê Kurdî ya hinekê me mamoste bûn, hinekê me parêzwan bûn, hinekê me dayikên Kurd bûn, hinekê me xebatkar bûn. Wê baranê berfê me form belav dikir bi saeta me digot ev mafeke qanûnî ye û dawiyê jî me bihîst ku polek vebû mamoste ev ji me re motivasyonekî gelekî girîng bû. Lêbelê têra nake mixabin ji bo civakekî milyona hewceyê ku bîsta seda sinif pol werin vekirin. Îsal daxwazê me
navê saziya çi be bila ev be mazes dilkur wekî din lê belê hewce ku em yek deng bin em hemû bibêjin ku mafekî wisa heye mafekê xwezayî ye ya hinek tiştekî sosret ez ê niha mînak bidim gelo derfet heye em diçûn ber dibistana jinekî laz bû evîndarê Kurdiyê me bû bi rastî matmayî me me temaşekir çû Formstan got ez ê êvarî tije bikim û bira zarokê min Kurdî fêr bibin. Yani çavê me tije bû Kurdên me vê nakin. Kurdên me naçin ev mafya wan ev hinek pê nehisiyane, hinek pê hisiyane jî paşguh kirine. Ev jî ji bo milletekî mirin e mamoste. Wextê ev form têne destê we bi titizî tije bikin. Bi rastî hinek cara wextê tê tije kirin, xelet tê tije kirin. Ew ziman û zarabeyên Kurdî wê derê kurmancî yan jî bila Kirtkî binivîsin. Belê ev mesele jî pir giring e ji bo ku serrast ev formê çê bikin ew jî pir giring e herhalde. Ez vî tişta yani pirsa min e dawî ez vî pirsim ji bo dersên bijartî yên Kurdî bibin mafekî zimanê zikmakî yê bi rastî di xebatê de dibe di pergala perwerdahiyê de kîjan guharîn bên kirin? Belê. Mamoste niha ev ders mafê me yê hilbijartinê ye lê pêşerojê bibe ku zimanekî fermî em ê çi bikin? Em ê xwendewanên ziman û edebiyatê Kurdî hîn zêdetir bikin. Ji bo wan hîn mînak bidim hinek sazî hene, hinek navçe hene saziyên Kurdî vedikin. Ji bo wan saziyê wan, ji bo navçeyê wan hîn bêhtir ev ziman zindî bimîne. Lê Wezaretê Perwerdahiyê wextê em lê dinêrin çi qasî daxwaz hebe ev qasî pêşerojê tê bikeve rojevê. Yekemîn em ê xwendekarên ziman û edebiyatê Kurdî hîn bêhtir bikin. Dildarên zimanê Kurdî bira herin qursa bira sertîfikayê xwe hildin. Ev jî gelekî giring e. Hinek hevalên me hene asta mamostetiyê ne ew jî dixwazin ku bikevin KPSS'yê bixebitin. Lê tê çawa bixebitin? Ev ziman nebe zimanekê fermî em nikarin hinek malbat jî ditirsin hilbijêrin. Niha li vê derê kîme temaşe dike li Bakur yan ji metropolê Tirkiyê kerema xwe zarokê we çara heta heşta yani pola çara sınıfê çara dixwînin ji wan re jî bibêjin wextê ev form têne belav kirin bila we agahdar bikin ku kêm agahdarî her tiştê dikuje mamoste. Kêm agahdarî nav civakeke hebe em nikarin pêş ve biçin. Belê gelek spas saeta we xweş be dawiyê de eger ku daxwaziya we hebe ji malbatên û ango ji xwendewanê Kurdî ra em wan bigirin û piştî wê em bernama xwe Belê. Kerem ki mamoste. Mamoste bi rastî ji bo derfetê ez wera gelekî spasdarim ku ev mijar gelekê mijarekê giring e ji bo rewşê niha li siyasetê jî giringtir e li her tiştî li ber çavê min girîktir e ji ber çi qasî ev ziman bikeve rojevê ev qasî hevalên me dixebitin û motivasyonekê mezin ji bo Kurda çê dibe mamoste. Meha sibatê gel û zarokên we diçin pola çaran heta heştan bira form ji we re bînin hûn jî bi zaraveyê kurmancî yan jî Kirtkî tije bikin dîsa bidin Wezaretê Perwerdahiyê ha Rêweberiyê dibistana Astengiyê giderxist hûn dikarin bi îdarî li ser navê wan doz vekin. Ev doz jî hûn dikarin li ser Gmailê bikin. Yani hewce nake ku hûn herin derekê li ser Gmailê li ser internetê hûn dikarin derdê xwe binivîsin. Ev maf jî ya we ye. Sala 2026 û 27 Koma Mazê jî yekemîn Esenyurtê avcılar û bağcılarê em ê dildarên zimanê Kurdî yek bin em ê van broşîra belav bikin. Zor spas dikim mamoste. Mamoste min got dawiyê lê pirsek pir giring heye ji
Godervanê me va. Ez dixwazim ji we pirsin dibe çocuğuma bir Türkiye pırsiye, ez hep Türkiye pırsım. Çocuğuma Kürtçe öğrettiğim zaman kafası karışmaz mı? Ben çocuğumu sadece Kürt kimliğiyle yetiştirmek istemiyorum. Elbette Kürtçe bizim dilimiz ama çocuğuma Kürtçe öğretmenin gerçekten ne gereği var? Yani malbat avhajı de fikirin. Hun servi mesele hun çı dibêjin. Kerem kim mamoste? Belê ez bawerim ji min fehm dike ku vê pirsî ez vê bêjim her ziman dewlemendiyek e. Niha em Almanî jî, İngilîzî jî fêr bibin, Erebî jî fêr bibin, ev dewlemendiyek e. Lê belê çima em bi zimanê xwe fêr nebin? Çima em bi zimanê xwe zarokên xwe re xeber nedin? Ya tu millet nîne ku bi zimanê xwe zarokê xwe re xeber nade. Hûn herin Afrikayê qabilekê binêrin ew qabileyê pêncek kesan, sed kesan dîsa zimanekî wan heye. Tu diçî li ba wan, tu zimanê wan fehm nakî. Helbet zarokên we bila bi zimanê we mezin bibin. Bila bi zimanê we çîrokan bibîsin, helbestan, stranan, destanên Kurdî bibîsin. Çima mejiyê wan tevlîhev bibe? Qet û qet tevlîhev nabe. Li ser Google Play û Apple Storeê hûn dikarin Bimus gelo hûn dikarin li jê binivîsin. Bimus sepan yani uygulamayı Bimus jî daxin telefonê xwe mîna lîskekê yani oyun gibi. Zarokên we dikarin wan jî fêr bibin. Mamoste dîsa pirs ki avhajê heye, ez wî jî pirsim eger müsaade ve hebe. Kerem. Dibe Kürtçenin bugün bir geleceği ve pazarı var mı? Çocuklarımıza neden Kürtçe öğretmeliyiz? Kürtçe ve Türkçeyi birlikte öğrenmeleri çocuklarımızın geleceği açısından ne ifade ediyor? Belê niha pardon. Dibe ku mesela îro ji bo azadî ji bo süreç jî heye li ber me û dibêjin yani alîkî dibêje em îro bi demokratik Türkiye inşa dikin. Servî merû dikare wî ra bigire bide çawa ne? Hûn çawa difikirin? Kerem bi rastî ev pêvajo pir xweşê min jî naçe. Belê ev pêvajo pir xweşê min jî naçe. Hinekî ji min re samîmî nayê lê belê dîsa jî milletekî bi milyonan çar perçe Kurd hene. Çawa bi zimanê we fêr nebe? Çawa Tirkî û Kurdî hûn nakin yek? Kurdî zimanekî ew qasî dewlemend e sed sala berî zimanê Tirkî hatiye afirandin. Yani wextê li Almanyayê zanîngeha Almanyayê lêkolîn dike û dinêre ku Kurdî gelekî kevne. Kurdiya kevin wextê bavkalên me tişta dinivîsin bi rastî zarokên me niha fehm nakin. Helbet hûn bi zimanê xwe fêr bibin. Gelo hûn zimanê xwe fêr nebûn wê çaxê nebêjin em Kurdin. İsmail Beşikçî xwe dibêje bila Kurd bi hev re bizewicin. Dibêje bila Kurd bi zimanê xwe hîn bibin, bi zimanê xwe dewlemend bibin. Yani ez nizanim Kurdên me jî pirsên eceb dikin bi rastî gelemperî jî dayîk. Ez bibêjim hûn mamosteyê yekemînin. Zarok neynîkê we ne. Gelo hûn dixwazin neynîkekî qirê ji we re hemberî we pêşe rojê. Ji bo neynîkekî paqij be zimanê we. Belê. Ez dikarim ev tişt bêjim mixabin wextê ku malbatê min ji Amedê me ji Amedê bar kirin çûn Stenbolê me ziman baş hîn nekiribû. Lê tiştê ku min ji dayîka xwe hîn kiribû îro mesela wextê ku bi taybetî wextê ku tiştek tê serê min mesela em bêjin tişkî wexta canê mirû aciz dibe, ji tiştek aciz dibe. Ew tişt awha tê bîra min bi zimanê kurmancî tê bîra min ne bi zimanê Tirkî. Yani herhalde giringiya zimanê dayîkê ev e. Hani dibêjin ya duyguların ifadesi. Nizam Kurdî tam bêjim. Lê tiştê ku ji dilê mirû tê ev tişt tê yani bi Kurdî tê ziman. Rast e. Ez hezar şikir dikim ku malbetekî kurdewar ez derketime. Bi rastî şev roj şikir dikim û Xwedê ji bavê min razî be. Wextê em zarok bûn her car ji me ra çîrokê Mîrza Mihemed digot. Ew Mîrza Mihemed gihîşt astekî em hatin temenekê şunda serê me da
مجیه مدا پرسکرک چه بوم براستی مگود کو دیروکا ما چیه زمان ما چما اوقاسی خطریه دایا کو مخوا پرورده کرد. Zanim mamoste parigi hinik pırse siyasi cidden eğer ki müsaade ve hebe az viji pırsım paşa Evet. programı bekadinin mesela kesinlikle be açıkçası çocuğumun dağlarda olmasını istemediğim için Kürtçe öğrenmesine ona zarar verebileceğinden korkmuyor değilim. Geçmişte yeterince bedel ödedik. Bugün geleceğimiz noktada ortada demiş. Bunun براستی çoğu yani İro esasen Seki örgüt şeyi. acaba evet naha tiştin siyasi o zaman ne kiniyek zaman amureki siyaseti nine zaman hebuna milletekiye yani zarokete te zamanı te fir bibe pişte üte biçe çiya ev براستی از لیورن خود خازم لی باوریه و چیه و ایدئولوژیه و چیه سیاست هون چاوا دنیرن اف قط نپرسکره که منه تنه و تنه ملتک به زمان آوا نابه yani amureki siyaset nine zamanime و ki هون شی تزانن yani hatta naha hazaran milyonan devlet derketine به زمان tüne tev ava ne buye ha tişten ideolojin tişten siyasici ne karemene kareme zaman çandu edebiyata kurdiye. Beli. La ali siyasi ek xabatkin hinki dinene memnun karaj vam pırsa. Gerek spastik mamosta eğer tişteku davida hum xazım bejin kerem bikin piştivi em bekadin. براستی از ببیجم زمان ما رومتا میا ناموسا میا مروبه کی چاوا لمالا خو دسترینه مروبه کی چاوا ناموسا خو خودی دردی که به کرم خو امج زمان خو مینا کو خالیچه که رنگین لمال مدایه ام خودی در کبن و حتی نه وقت ام دنرین نه کردگ نه چویه زمانی که عربی ne parastiye. Yani Kurdegi ne çüye zamanı Almani ne parastiye. Her car Kurd Kurdi parastiye. Hatta ku Kurd Kurdi ne pareze vallahi Türkçe zamanı me ne parezin Arapçı zamanı me ne parezin Farsça spastike. Gerek spastikim. Me bi Türkiye dest beker ez bi Türkiye bername bekadinem. Gerek spastikim. Mazes dergisi genel yayın yönetmeni ve Kürtçe öğretmeni Keybanu Hanım'la konuştuk. Kürtçenin seçmeli dersle ilgili detaylarını konuştuk. Çok teşekkür ediyorum kendisine programımıza katıldığından dolayı. Umarım iyi bir program olmuştur ve Kürt aileler ve öğrenciler bu programdan yararlanır, faydalanır. Çok teşekkür ederiz. Eğer sizin için de bir mahsuru olmazsa seçime yakın, Kürtçe ders seçimlerine yakın tekrar sizi konuk etmek isteriz. Çünkü çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Espastikem şebaş. Şebaş. Jironahiye Borastiye. Hakikatin ışığına doğru. Dildar TV